Denge gel, denge Kurdistaniye. Şinavendan uçayan radyoya denge gelden başkodarın hece iro 27 çileyi 2025 düşermi Brüksel saat 8 medide. Emin uçayan serisi ve peşkeş bikendemde mazade arebe rapoya. Teketin u dergetine yazdı her meşhurna hayatın qadaqikirin devleta Türkçeyi besta cudi u gabareji denavde yazdı her man qadaqa ilan kir. Valatiya şirna xiragan ku teketin u derketine yazdı her man bu pazar rojan hatiye qadaqa kirin. Her men hatine qadaqa kirin evin çayın gabar cudi besta kurt kelam meme dönmezler kovankaya taxtareş incebel altın u oymakaya. Pıtike kudeşa devleta Türk'te birindar bubun hatırızgar kerinde saatin evari duhde arteşa Türk'ada girker günde el camas günde var ruşate bajar ayn İsa'yı herama vakur ruşate Suriye biçeken giren toparan ker den cama toparan ededin avda zaruk sekez birindar bunu navenvan vuhane Eriç Halid Al-Hüseyin Bisali Asya Hamed Al-Hüseyin 12 sali u petike binave Abdurrahman İsmail Al-Hüseyin ji 6 mehi bu bigirani birindar bu. Petike ku navevi Abdurrahman İsmail Al-Hüseyin 6 mehi jiber bilgina xoya giran jiyana xoji desta. Reveberiya Xweseri Kut Bedengele Hemberi Erişan Erekirna ve Şartiye. Reveberiya Xweseriya Demokratik Kahrama Bakuruşatı Suriye Derbare Erişen Davin Enlideji Sivilen Lerimin Başure Kobane u Bendava Tişne Liser Malpera Xweda Xuyaniyekda Bedenge Namne Teviyo Heremmi Sücen Devlet Atrikada Girker u Çetin ve Erekirna ve Şarti Vazifand da Xuyaniye de hat koten ev konkujide çarçoya hevdanen Devlet Atrikada girker en tek birna proje Reveberiya Xweseriya Demokratik u edi buye modeleke serkefti jibu tevayı Suriye'ye tenkirin. Ev irişen devleta Türk ada girker bin pekinin eşkere yen tevayı kanun navne tevi umurvaniye. Nişan direku devleta Türk ada girker de hedef girtine bine saziyen hizmet guzariye de ve ısrare u hevdi de jiyana şeniyen hereme felç bike. Reveberiya Xweseriya Demokratik bankları xise navne tevi murubi hukuk kirkev bağvayke lezgin de suerdane biken u süceyen havane yeni dici sivil u bine saziye ravasinen. Her var Reveberiya banka xwe Civata navne tevire dubare kir ku gut biber persiyarin xoyen ahlaki u kanuni lehemberi gelen bakuruşati Suriye rabin u jibu ravastandına erişen ve zaxteli devlet Atrikada girker biken. Devleta Türk Lızzaxoya Maleki bombabaran ker erişen Devleta Türk en serherema Federe Kurdistan'ı berdevam dike. Liguri nuşe roj nefse Devleta Türk navçaya Batufaya ya Zaxoya Maleke liser Sinur bombabaran ker. Her vahat raganı kulu bajarı duhu ke yerma Federe Kurdistan'ı vasayteke peşmerge anji jihela Türkiye ve hatiye bombabaran kirin. Liguri nuşe roj nefse de erişede peşmergendi vasayte de bombabaran bune. Reveberiya Herema Federaya Kurdistan'ı hatan hacı tekiller erişeti duaxuyanın fermine daye. Balki şakudema vazir kare derveyi Türkiye Hakan Fidan Serdana Irak edikirde ev eriş hatiye kirin. CPT gut her du erişenli Batufa'ya jali devleta Türk ve PKK'li Irak'ı destirijiya devleta Türk siyaseta navkayı ve adnigariye her diçe kurturdu be. Vezir-i Karider ve hükümete AKP Hakan Fidan Beryaku Serdana Irak'ı bike arteşa Türk lehereme gelek erişen provokatif bekanin. Liguri agayın roj nifseda girkeriyatı bu balafiren khaylı bajaruk ve Batufa'ya navça duhu ke zahoya eriş bekaniye. Erişa peşili dici vasayteke peşmerge an PKK encama eriş
êrişê de peşmergek birîndar bû. Dîsa êrişeke din jî li ser gundê Demkayê Batufa pêk hatiye. Balafirên şerên dewleta Tirkiye dagirker bûn be barand li ser avahiyeke welatiyekî endamê Tîma Kurdistanê ya rêxistina CPT Amerîka Kameran Osman tekildarê her du êrîşan peyamek belav kir. Kameran Osman li ser êrîşan ev agahî parve kir. Saat 2:11 artêşatik ji yek ji baregehên leşkerî ya Nûk û havîna sala 2024 li Sînûrê Zaxoyê ava kiribû. Wesayîdeke peşmergeyan li çepên Zirîzê ser bi qazaya Batufa bombebaran kir. Di encamê de peşmergek birîndar bû navê wî Casım Mehemede û temenê wê 50 salî ye. Kemeran da zanîn ku li gundê Demkayê dikeve rêza çiyayê Zirzirê xaniyeke yê welatiyên sivîl bûye hedefa topbaran artêşatik û avahî hilweşiya ye. Avahiyê welatiyê bi navê Necîb Zirenger e. Hêjayî gotine di 24 mehê de ji artêşa Tirkiye dagirker li gundê Şîlan a ser bi bajarokê Batufa a girêdayî îdareya Zaxoya parêzgeha duhekê topbaran kiribû. Di encama êrişê de du paswanên Iraqê hatibûn kuştin û yek jî birîndar bûbû. Internasyonalistên li Heidelbergê ji bo rojava meşiyan. Bi saatan internasyonalîst li meydana Bismarckplatz Heidelbergê ku yek ji bajarên dîrokî Almanyayê li hev civiyan û li dijî komkujên sivîlan ên dewleta Tirkiye dagirker li Bakur û şatê Sûriyê pêk hatine meşiyan. Internasyonalîstan bi doruşma Freyhunfur Öcalan hate kolana herî kalabalık a başûr meşiyan û pankarta mezin a Kobanê Freydenfur di Volk Sîrî li ser kelha bajarê dîrokî ya Hindenburgê daliqandin. Internasyonalîstan berxwedana Kobanê ya ku bûye sembola azadî ya cîhanê silav kirin. Şehîdên tişnê li Dortmundê hatin bîranîn li Almanya bajarê Dortmundê bi pêşengiya saziya malbatên şehîdan Komav û Meclisa Gelê Kurd ji bo endama Meclisa Giştiya PYD Menîce Heco Heydar û şehîdên tişnê merasima bîranînê hatin darxistin. Merasima bîranînên navên de Civaka Kurda Demokratîk hate pêkanîn û Gelê Kurdistanî di merasimê de amade bûn. Piştî rêzgirtinê birayê Menîce Heco Agil Heydar axivî û behsa jiyana Menîce kir û got têkoşîna wê mînakbû û bandor li gelek kesan kir. Kurê Menîce jî di nava refên HPG'de têkoşîna azadiyê dike. Piştre endamê koma wê Hecî Cemal Gültekin endama PYD Zozan Derik û berdevka YJK Keziban Doğan axaftin kirin. Axatvanan gotin şoreşa bi pêşengiya jinên rojava pêş ket di destpêkê ve rastî êrişên dewleta Tirk de. Di encama van êrişan de bi hezaran sivîl hatin şehîd kirin divê gelên li herêmê li dijî dewleta Tirkiye dagirker têkoşînê xwe bi lez bike. Piştî axaftinan televizyona li ser şehîdan hate pêşandan merasima bîranînê bi duruşmeyan bidawî bû. Xelkê Kobanê salvegera rizgarkirina bajarê xwe pîroz kir ji bo dehemîn salvegera rizgarkirina Kobanê bi beşdariya bi hezaran kesî li Kobanê hat pîrozkirin. Bi hezaran şêniyên kantora Firatî endamên sazî û dezgehên rêveberiya xwe serkesên biyanî beşdarî pîrozbahiyê bûn. Piştî rêzgirtinê cigîra hevserokatiya civarbûnê a kantona Firatê Mizgîn Xelîl hevserokên kantona Firatê Ferhan Hec İsa endama koordînasyona Kongreya Star Macide Hesûn tevgera peşveroya nav devletî dîvet edel endama parlamentoya Frandayê Danilya Simoni û rêveberiya şaredariya Roma Emin Şarkî axaftin kirin. Da axaftinan de hat gotin ku beriya 80 salî çawa li İtalyayê faşîzm têk çû vê carekê din faşîzm têk biçe û li Kobanê azadî û demokrasiyê misyoger bikin. Axatvanan anî ziman ku divê êrişên dewleta Tirkiyeyê serbendava tişnê bêne rawastandin. Di şayê de hunermendên tev çand û Hilala Zêrîn stran gotin girsê jî govend girêda. Li Rûşhilat bi pileya 5.1 erdhejê li gurî daxuyaniya navenda sîsmolojiyê ya zanîngeha Tahranê erdhej li gurî dema herêmî di saet
çaru suhudu duhan seresi beçiye buya hat tespit gelin ku navenda ku arteşle çebuya bajare qasri şirin agireda eyleta Kırmanşan Aruşate Kurdistaniye hat yarkin ku arteş 8 kilometre dik hurahiye ardede çebuya raydarın İran ani zaman ku de encama arteş de tızraren mal u can çene bune.